Ji Berçav FM dem baş şopînerên hêja. Sê xort ji gundê Mosake yê girêdayî bi devera Rajo ve hatin rivandin û êşkencekirin ji aliyê komên opozisyona Sûrî ve. Artêşa Tirk û komên çekdar yên pê ve girêdayî agir berdidin gelek erd, zevî û qiracên gundê Hec Hesna yê girêdayî navçeya Şiyê ve. Tirkiye pêngavna ewlehî û rêveberî xurt davêje ji bo asîkirina kontrola xwe li deverên di bin destê wê de li bakurê Sûriyê. Piştî çêkirina guherkerê elektrîkê ya taybet bi navçeyê, kehrebe vedigere devera Eyn Îsayê. Li bajar û gundewarên Reqayê bêtir ji 70,000 zarok hatin loqahkirin dijî nexweşiyên sorkan û pûçbûna zarokan. Encûmena Niştîmanî ya Kurdî di hevdîtina Riyadê de beşdar bû. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan tekez dike ku du kes li ser sînora Tirkî-Sûrî bi fişekên cendirmeyên Tirkî hatin kuştin. Vegerandina penaberên Sûrî ji bo welatê wan bû encama danûstandinê di navbera Rûsya, Urdun û Libnanê de. Danûstandin di navbera salar û mezinên komên parêzgeha Sweydaê û rêxistina DAIŞ'ê ji bo serbestberdana jinên ku hatin rivandin li gundewarê Sweydaê. Netewên Yekbûyî dibêje ku hejmara zarokên armanckirî di şerê Sûriyê de 7000 derbas kir. Hevdîtineke Ferensî, Almanî, Tirkî, Rûsî li Stenbolê di heftê meha bê de ji bo guftûgokirina krîza Sûrî. Hêzên Rûsî êrîşeke nû li ser bingeha Hemîmîn têk dibin û Rûsya banga serkirdeyên çekdar dike ji bo çareseriyeke aşîtî pêk bînin. Bi we re bûn ez Rohîn û hevkarê min Destan, bimînin bi xweşî.